Ji nûçeya herî girîng ji bo xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê dest bi vê bultenê dikim. Çi ye? Deriyê Pêşabûr Sêmalka ye. Îro roja dawiyê ya vekirina deriyê sînorî Pêşabûr Sêmalka bû ku deriyekî gelekî stratejîk e di navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de. Piştre êdî derî tê girtin. Yanî îro 20 bîstê me heye, ji îro pê ve derî girtiye. Lê ne diyar e heta kengî derî girtî dimîne. Berî niha çavkaniyekê ji deriyê Pêşabûr ji Rûdawê re gotibû ku wê heta demeke ne diyar derî girtî be û bi hemû awahî yanî çûn û hatin, bazirganî, dermankirin, xwendin, ji bo wergirtina vîze çûn û hatin di navbera Pêşabûr û Sêmalka de edî nema. Li gorî zanyariyên di destê Rûdawê de ji ber ku rêveberiya xweser û berpirsên deriyê Sêmalka rê nedan mîvanên merasîma vekirina Mozexaneya Barzanî ji Rojavayê Kurdistanê werin Başûrê Kurdistanê, ew derî hate girtin. Îdareya deriyê Pêşabûr welatî, sazî û şandên navdewletî agahdar kirine ku derî ji bo demekê tê girtin. Rêveberiyê deriyê sînorî yê Pêşabûrê dibêje, îro dema dawiyê bû ji bo welatiyên Rojavayê Kurdistanê ku xwedî nasname û welatînameyên Ewropî ne ku vegerin Başûrê Kurdistanê. Yanî îro êdî derbas dibin û piştre ne diyar e kengî careke din derî tê vekirin. Serê me nîzamê û tenzîmê û dorê û Ev deriyê Sêmalka ye, temaşevanê nêja. Hûn dibînin dîmenên îro ne, qerebelixiyeke ne normal li pêşiya derî heye. Ev xelkê ku hûn dibînin li aliyê Sêmalka yanî li aliyê Rojavayê Kurdistanê hemû dixwazin vegerin Başûrê Kurdistanê. Gelek ji wan bi serdan, bi ziyaret çûbûne Rojava ji Ewropa çûbûne Rojava. Ji bo wan jî roja dawiyê bû, pêwîst bû vegerin ji ber ku piştre ne diyar e careke din kengî derî tê vekirin. Hesab bikin û ji xwe re bibînin çi qerebelixî li ser deriyê Sêmalka heye. Ev jî hinek dîmenên din in, dîmenên qerebelxiya otombîlan in. Hemû otombîl ji Rojavayê Kurdistanê hatine, li deriyê Sêmalka rawestiyane û kesên ku di wan otombîlan de re jî dixwazin derbasî Başûrê Kurdistanê bibin. Kesên ku li ji Başûr çûne, kesên ku ji Ewropa hatine Başûr û ji Başûr derbasî Rojava bûne, hemû li wê derê bûn. Pêwîst bûn îro vegerin ji ber ku îro roja dawî ya vekirina deriyê Sêmalka bû. Eyûb Nesrî peyamnêrê me ku dizane li Pêşabûr Sêmalka çi dibe çi nabe, ji nêzîkî sînorê Pêşabûrê wê li gel min be. Eyûb rewş çawa ye? Eyûb dengê qerbelixê, dengê otobîlan dibîsim. Derî çawa ye? Deriyê sînor niha rewşa derî çi ye? Belê. Dilbixwîn heta beriya demekî qerebalixêka zêde hebû lê ew zanyarên heyn ku Prosa veguhastinê hinekî bi leztir keft. Yanî ev e demek e ku va demjimêrê dûmahiyê prosa veguhastinê bi leztir keftiye. Li gorî zanyariyên me hene ku ew ê ku ji vî de ji vî alî ji alê başûr diçin rojava kêmtir in lê pitir xelk ji rojava îro derbasî bi başûr dibe. Ji ber hindê jî ku heta noke xelk maye. Lê ew zanyariyên me hene ku ji derwazeyê Bêşaborê ku dibêjin heta nêzîkî demjimêr neh Heta dehê herî zêde êdî kes namîne yanî kes namînîtin ku derbas bît ew êt mamelêt xwe çêkirin hemî ji yê di vî alî diçine alî di û yê di alî dî jî dê vî êne vî alî lê dîsa jî delîve heye heta demjimêr 12 ku eger kesek hebît derbas bîtin dîsa li dîv zanyariyan ka ez ege hewl bidem eger ew êt hên jî dil bixîn ev e rêya wan e lê eger er bizanim yê yek yek ji wan eger Eger diyar e naxwazin bixwin belê ev rêya wan e dil bixwîn yanî li vêrê tên derbas dibin ew ê ji ku ji alî dî tên lê li dîv zanyarî ya ku heta demjimêr 12 her kes dişê derbas bît bes ew ê ku heyn û mamelêt xwe çêkirîn li demjimêr neh heta dehê êdî yê bi dûmahî hên her wesa ew zanyariyên ku li derwazê Bêşabûrê gehiştîn ku ew kar dikin. Het hindî yek kes mabît ew ê ev rûke mamelet wî temam ken. Yanî ew ê ku çûyne di nav derwazeyê de divê derbas bibin. Yê çi yê di vî alî bin çi yê di vî alî bin kes navegerîtin. Yanî yê di vî alî û alê dî her du kes navegerîtin ev rûke kar û barên hemî ya divê hemî bêne bi rêvebirin û hemî bigihin. Lê ew zaniyên li vêrê hên ku UNHCR li vêrê bi dest me ketîn yê ku çinkî ew kesê ku ji başûr diçite rojava pêwîst e mameleka UNHCR jî çêbiketin. Heta êvarî Derdorê 70 kesan tenê mamelê xwe ev rûke çêkiribûn ku derbas bibin lê hinda diyar e rojên derbasbûyî jî mamelê xwe çêkirîne ku ev rûke derbas bin. Yanî ew ê ku ji vî derî çûyne deriyê dî gelek kêmtir in berawird ew ê ku ji deriyê dî têne vî alî. Li heta ku beriya du sê demjimêra jî nêzî 700 heta 1000 kesa hebûn lê nûke ew jimare gelek kêm bûye yanî li derdorê 500 kesa renge kêmtir ji 500 kesa jî hene ku mamele gelek yanî karûbarên wan gelek zûtir pirêve çin yanî heta ew zanyarên me hene ku karmendên ku ev rûke kar dikin yanî bênvedana xwarinê jî nebûye gelek yanî kar kirîne da ku bişên karûbarên wan hawelatiya hemiya pirêve biben. Belê. Ez li pişt te dibînim Eyûb xelk ji wî alî bêhtir ji wî alî tên yanî ji aliyê Rojavayê Kurdistanê derbasî vî alî dibin. Ji vir jî kes niha derbas dibin, te got heta saet danzdeh yanî ji vî alî ji başûr jî xelk dikarin heta saet danzdeh derbasî aliyê Sêmalka bibin? Ji başûr ji wî alî hatîne? Aha ka ev e diyar e ji wî alî hatîne. Çawan baş in? Ji kîrê hatîne mamo? Xwe dest xwe Iraqî me, ev ez Dêrikê hatine. Tu çûye pêşiya wa? Ez ez çûme pêşiya wa. A dê xişkê me bêje ka wêrê çawa bû qerebalixî hebû nebû. Xwedê gelek qerebalix bî. Qerebalix bû? Erê wala gelek Kengî were tu li wêrê? Xwedê em saet şeşê sibhê em li wê dê bî. Şeşî sibê tu hatî? Erê wala. Nu ev e çend e tu derbas bûyî? Xwedê ve nîv saet e. Wextê tu hatî hêşta qerebalixî li wêrê hebû? Erê xwedê zehf e li wê dê gelek qerebalix. Karê we çawa bi rê ve çûn lez bû? Xwedê baş bî û ne baş bî. Baş bî û ne baş bî. Zor bî. Milê me baş bes milê Gelek zor bû. Gerek alê me yê Sûrî zor bî. Nêzîkî nêzîkî 1000 neferî wî rexiya. Yanî li alê dî gelek. Alî te qerebalix zor zêde heye, meşandina wê kêm e. Bes rexê Kurdistanê yanî normal e yanî wê Vêrê xelk kêm bû li vêrê. Na alema li viya viya lê zehf e teqrîben dikir 500 nefer wî rexiye. Teqrîben 200 nefer wî rexiye. Yanî îhtimal e îşev bişixule heta saet 10 îşevê rê. Aha. Erê nayê girtin. Yê me qapiyê me nayê girtin. Ji yekî ji wî min heta nefer kir wî rexî ma be kes nagire. Yê me nayê girtin. Yê me şixal e. Yanî ku tu hatî xwişkê li wê rê qerebalixî li wê alî gelek hebû? Erê gelek hebî wala. Tu yanî piştî hingî çawa bi lez çatin çawa tu hatî? Gelek bi lez bî gelek bi lez bî. Navê te bi xêr? Bêrîvan e. Bêrîvan. Ser çawa Bêrîvan xêr bê. Memnûn. Û mala te li vêrê ye mala? Ne. Ew ê çine Tirko. Em ê herin derkevin Tirkiye. Ha dî bila ser xêrê. Ser xêrê. Ser çawa Bêrîvan. Xêr û silamet memnûn. Belê Dilbixîn ev e yek ji wan bû ku ku têtin ev e rêya wan e tên derbas dibin wekî ku wê gotî hêşta qerebalixî heye lê ew zanyerê ku li derwazê bê şeborê geştîne me ku ji ber ku karûbar bi lez in yanî ew ewî jî gotî ku heta demjimêr deh yanî dê xilas bin ew zanyerên geştîne me jî ku li demjimêr neh Herî zêde demjimêr deh ew ê ku li ser derwazê hemî ew ê di vî alî de çine alî dê û alî dî jî dê êne vî alî. Lê eger ku kesek mabît jî ew dê berdewam bin hindî kesek mabît ku mameleyê xwe bi rêxistîn pêwîst e ku derbas bibîtin. Belê. Gelekî spas mala te ava Eyûb Nesrî ji sînorê Pêşabûr li gel min bû. Her li ser vê mijarê dimînim ji ber ku mijareke girîng e ji bo xelkê me. Girtina deriyê sînorî di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de gelek pirsgirêkên mezin çêkirin. Meselen hinek nexweş hene ku hatine li vê derê werin dermankirin, beşek ji wan li Rojavayê Kurdistanê mane. Meselen jineke Efrînê ev şeş meh in li vê derê li Başûrê Kurdistanê ji bo hatiye ser tixtor ji bo ku were dermankirin. Du keçên wê li Rojava mane. Çend caran hewl dane ku derbas bibin lê rê ji bo wan nehatiye dayîn ku derbas bibin. Her du keçên wê hûn dizanin 10,000 bêhtirî 1000 kîlometre derbas kirine ji Efrînê heta ku xwe bigihîne deriyê Pêşabûr lê dawî jî nikaribûn derî derbas bikin. Min got berî niha dîsa dibêjim heta niha nayê zanîn Careke din kengî derî tê vekirin. Ev e şeş heyv e hatiye Herêma Kurdistanê bo çareseriya nojdarî. Pêtiviye nîştegeriya vekirina sîngî bû bihête kirin. Hevjînê wê jî celta mêşkî lê daye. Du kiç û kurekên wê li Efrînê dijîn. Çend caran bizav kiriye bi online razemendiyê bi dest xwe ve bînin da ku derbasî Herêma Kurdistanê bibin. Belê çi bersiv bû nehatiye. Neçar bûyne hizar kîlometran ji Efrînê heta deriyê Sêmalka bibirin da ku derbasî Herêma Kurdistanê bibin. Ji ber wê çendê demê nîştegerî bû dayika wan dihête kirin, xîşka we ya biçîk nemîn te bi tenê. Belê rê bi kiçên wê nehate dan derbasî Herêma Kurdistanê bibin û her êk li layekî ma asê. Sarê min ser hidûd in û dixwazim bêne gel min. Tiştek dinyayê wek dî naxwazim. Û ez dixwazim hîro bên. Lê nû ku vegerin kesî wan vegerînê tune. Muwafiqê bes bû zarokê min bidin. Ca dikim, rica dikim ku zarê min bîne ca min. Û jê pê va tiştekî naxwazim. Û bira ez bimirim jî, ez xwe îlac jî nekim bes zarê min bêne gel min. Lê nû qîzik in, qasir in. Deriyê nîvdewletiyê Pêşabûrê evro rûmahî roj bû xelk derbazî Rojavayê Kurdistanê bibin û berovajî sed sedê dihête dayêxistin. Ji vanê dubare vekirina wî diyar nîne. Xwedê ew zerer gelek gihaye me. Yanî misteqbelê gelek xelkê me yê Rojava hemû vî sinûrî ve miteelq in. Yanî gelek tade li xelkê me yê vê dê jî bû û li yê me yê wê dê jî bû. Yanî weke yek ji yê me em gelek wextê me mabû ev tişt çêbî yanî me berî wextê xwe bi gelekî çin Sûrî. Yanî eno em gelekî diketine em ser vî hidûdî gelek dexit li me bûa. Yanî tiştê ne bi kêfa xwe yanî em ne bi kêfa xwe çin û tên. Û yanî derer gelek giha xelkê yê miqabelê wa hey yê textoriya wa hey. Yanî textorî hinek têne vê dê hinek têne yanî çin wê dê. Rastî gelek derer li me dibe. Ev derwazê nîvdewletiyê Pêşabûrê li sala 2013 bi biryara Serok Mesûd Barzanî hatiye vekirin. Rojane hatinûçûna bazirganî û ahên xwarinê û kerestên bînesaziyê ji Herêma Kurdistanê bo Rojavayê Kurdistanê çend. Bi girtina vî derwazeyî zorbeya kerestên jiyana rojane hêdî hêdî li Rojava dê kêm bin û biha giran bin. Biryara dayêxistina derwazeyê nîvdewletî yê pêşa bîrê ji layê Herêma Kurdistanê hatiye dan. Egerê serekî jî ew e rêgirî li mêvanê Rojavayê Kurdistanê ji layê Deriyê Sêmalka ve hatibû kirin bo beşdarîkirina Yada Nîştîmaniya Barzanî. Hûner Reşîd, Rûdaw, Deriyê Nîvdewletî yê Pêşabîrê.